Tirkiye çi ji Kurda dixwaze? Çi ji Minbicê dixwaze? Çi ji xelkê Sûrî dixwaze? Tirkiye dîwarek 900 kîlometr bi çemento lê kir. Wer qas mayîn, wer qas teknîk jî danî di ortê de. Peki çi Tirkiye di Sûriyê de heye? Demek ki Tirkiye bi mirinê û bi kuştinê û bi komkujiya û bi îstixlalkirin bi karanîna Hilf NATO endamekî wê ye û bi bihanaya ku di nava koalîsyona navdewletî de li dijî DAIŞ'ê mîsaqê xwe yê milî pêk tîne. Ji bo li dijî îrada gelan dikir. Serê de gelê Kurd, destkeftiyê gelê Kurd ku fêdê nebîne, şerê gelê Kurd dike, şerê îrada Kurda û Ereba dike, şerê îrada Ermeniya û Çerkes û Tirkmena dike. Ji bo ku Sûriyekî demokratîk çênebe, Sûriyekî teşarokî di nava hemû pêkhatiya de çênebe, di vê sûrecê nû de piştî rûxandina Be'siya û Esed, helbet rola van geh hebe, ema ji bo ku rola van tune be şer îlan kiriye.